Nirxê lîreya Sûrî pir erzan bûye himberî nirxê dolar û ev jî vedigere şerê dawî li Sûriyê li gorî aboriyên bajarê Hesekê. Ana ev şerê ku li Sûrî vêketî zêdeyî quwetê îqtîsadekî xurt ji dewletê re lazim e. Dewlet xurtbûna wê di tesdîrê de yî. Tesdîr li ba dewletê tune yî. Giş îstîrad e. Keva ku îstîrad hebe kemiya dolara gelek jê re lazim e ku heqê vê bidaeta îstîrad dike bide. Ê di vir de teleb gelkî ser ser dolar çêdibe yanî dolarê wê rabe bi çi rengî be. Ji xêrî şerê ku li Idlibê ketî, şerê ku li Hema niha ana vê dawiyê vê ketî gelkî te'del îqtîsadê Sûrî kir. Û ev tişt bi rengê xwe yanî bi şeklê mubaşer ew xêr mubaşer te'de pê li milet dibe, mewad buha dibin, seytara nema ser es'ara dibe. Her wiha peydana diravê dolar kêm dibe ku dibe sedema rûxandina lîreya Sûrî. Îro tacir gava ku bidaeta xwe dikire bi dolar dikire ne perê Sûrî dikire. Îja ne tacira ku di doyî gelek in û mewad bi kemiyata dadikevin. Ewelen kemiya dolar li vir bi xwe kemiya dolar kêm bûye, teleb gelekî ser çêbûye, di hişt dolar re ji alîkî di û a dida wed'ê Sûrî yê eskerî jî yê siyasî jî ne musteqir e, ev jî ji alîkê bû di alî. Emla Sûrî mir, dolar radibe. Û ev jî dibe sedema buhabûna nirxê pêdiviyên jiyanê roj bi roj li ser milê welatiyan. Dolar biha dibe, netîca dolar ra es'ar jî biha dibin. Eva es'ar di qit'e be, mewadê xîzaî be, giş muelliqê bi dolar a rin. Lê tevî ku dolar erzan bibe, pêdiviyên jiyanê erzan nabin. Qindirakê bikere, şekirekê bikere, çekekî zarokar bikere. Tevîya wela weşter bê ji wela dolar îro buha bûye. Tevîya xî dolar buha bûye xem nake. Tu ji mir'avê însanî bik ev feqîr ev yanî. Tevî va îro dolar mesela 610 12 ye. Teyib sibe dolar bi 600 ye. Çima tu vê sera xwe danaxîne? Sera xwe pêr daxîn. Xeyê wela wê bin buha kiriye. Teyib ev qedera hene ev salek wê bate te ne vê serê kirîbû. Xem nake te serayê daxîn ji vê însanî re dilî bijiyayê xeyê wela xem nake. Wê ter bû ev e. Gava got ter bû ev e bifiroş. Lê dîsa aboriyên bajar tekez dikin heger şerê li Sûriyê bê rawestandin pê re wê nirxê lêreya Sûrî bilind bibe. Şerê ku li Hema û Idlibê ku bigihên siyaxetkê û dewlet muktesebatna tê dibistînê ew ê dolarê dakevin. Û diyar e ger nirxê lêreya Sûrî bilind bibe yan erzan bibe tenê welatî baceya wê dide. Dara Ebdo, Hesekê.